Şivan Barzanî şarezayê siyaseta derve ya navdewletî ji Vîrcînya ya Amerîka li gel min e. Dembaş kekê Şivan. Kek Şivan du welatên di asta cîhanê de bi demokrasiya xwe navdar, Stockholm û Helsînkî, Swêd, Fînland e. Dixwazin bibin endamê NATO niha. Piştgiriyeke mezin ji aliyê hemû welatên endamên NATO ve, Yekîtiya Ewropa ve bo her du welatan tê diyarkirin bes Tirkiye dijberiya xwe nîşan dide. Vê derbarê de dîtina te bigirim kekê Şivan. Spas Kak Cemal bo mêvandariya te. Inşallah muwefeq bî. Ev e yek sebebê şerê Rûsya û Ukrayn ew kî wekî cara din min cena vegera li ser sinorê NATO bibête ser hudûd Rûsya. Lêre çunku fermana parastina Ewropa têk da efserê Ukrayn û Fînlanda û Swêdên her du ka parastina wa ya nahiyetê xeter da. Çunku Fînland 1917 azadiya xwe li Rûsya wergirbî û li wê wextê jî da ku 1939 ew şerê wêrê mabêna Rûsya û Fînlanda teqrîben Fînlanda 50% bi dest da. Swêdên teqrîben eva 200 sal e tûşî çi şerê nabiye. Wekî min cenab te parastina her divêtin helfa NATO da. NATOş helfeka defensive yanî bo milet ye. Siyaseta wa dêjinê open door policy. Her ku dewlet yê hebî, demokratî bî, li aborî azad bî û destûreka her piştgiriya ew heme eqliyatê miletê xwe bike ku heqeye bête nas. Ev ca lêre Swêdin û Finland bi wan zor zanine bêne nav NATO de. Çunku her ku wekî cenazete ku tê de dewleteke demokratî ye li manga yekê 1995 her du welat hatin ser êgirta Ewropî de û teqrîben ev 75 sal e ev qed nebûye. Lêre de plana ku Putin dana dagirkirina Ukrayn nacihiyet ne û ya mudde hefteyekê de hema welatê dagir bike ew siqetî îna û ev roj meztirîn diplomatê Ewropî European Union Josep Borrell Borrell ke gotina waneye 25% zerer serbazê kevîna Rûsya. Eger hat û 107,000 serbazê Rûsya daxilê Ukrayn bibî teqrîben 28,500 tişt nehate. Di tarîxê de welatekê xakekê milet dagir dikevî teqrîben zerere nedaye. Kekê Şivan niha helwesta Serokkomarê Tirkiye wisa diyar dike, di gotarên xwe de destnîşan dike ku Tirkiye dema xwe de xeletî kiriye ku Yunanistan karîbûye hêza NATOyê bigire pişt xwe, hemberî Tirkiye helwest wergirtiye NATOyê. Hatina Swêd û Fînlanda jî karê ji bo Tirkiye ne baş be. Gelo Tirkiye dikare pêşiya endambûna Swêd û Fînlande wekî xaleke dawî bigire ku her du welat nikarin bibin endamê NATO? Cemal, Tirkiye heta siyaseta derve Tirkiye hemû gavê piştgirî li Georgia û Ukrayn kir ku bibe yekek li endamê NATO. Ev cara ewil e wan xwe piştgirî dikir. Bes ya Tirkiye ev heme teknîkal e, siyaseteka stratejiyeka teknîkal ya mewqetî ye. Evane du tişt e ya Tirkiye piştgiriya Finland û Swêd nake. Yek yê bîjtin ke gor Kurdê cemaetê PKK li wêrê ne ke xwe bi terorist dane dayê Tirkiye ve. Duwem ew Golan Movement lê li wêrê hene teqrîben 33 nefer hene. Tirkiye daxwaz kir ku bi hespî Rûsya teslîmê Tirkiye bike, wan ji qebûl nekiriye û nerozibîna Tirkiye ji gel Finland û Swêd zorbey li ser hindek 2900 dagirkirina Sûriya her du welata çekê dronê bo Tirkiyeyê qedek yanî qepat kiri nexwe hêşta ew zerera çekê heya ser Tirkiye mayî. Bes bi nezera min fikra min ev Tirkiye evê siyasetê partiyê nîtin zorbey gel Washington e. Eger hat û Washington Tirkiye teqrîben 40 F-16 teyarê şergê dixwazî û bi vê siyasetê li wanê President Joe Bidenê Emrîka pîçek tenezulê bo Tirkiye ketin û Erdogan xwest. Kekê Şivan min di medyaya Swêdî de şopand. Medyaya Swêdî destnîşan dike ku roja Pêncşembiyê Serokwezîra Swêdê Magdalena Andersson, Serokwezîra Fînlandê Sanna Marin seredana Washington dikin, li gel Serok Biden hevûdu dibînin. Sekna Amerîka çi dibe ye Kekê Şivan? Amerîka zor piştgiriya hindê dike ku Finland û Swêd bibîte nav NATO de. Li bîr neke kak Cemal, Finland 1200 kîlometr di hidûdê Rûsya ye. Xwe çica NATO negeşiye ser sinûrê Rûsya. Heve nahiyê geopolitics, geoeconomic, heve Faydekê zorê xwe bo Amerîka û bo NATO û bo European Union. Amerîka bi hemû qudreta xwe ve di piştgirî dike ku her du bêne nav de. Amerîka bo zexteka siyasî zor li Finland û Swêd kir ku bêne nav European Union û hepû hatiye nav bibûre bêne nav NATO de. Heve teknîkê heve siyaseta eslê xwe Joe Biden e ke her du bêne nav de. Û ev roj li Finland bi 188 dersed parlamenterê Finland denga xwe da ku bêne nav helpa NATO de. Ez zidê wê bûm. Li Swêdê jî parlament lazimî ye ku qirarê bide. Nahî siyasî ve reîs wezaretê pêastê bête nav de. Bes ev e Swêdin Finland Swêdin bête nav NATO de NATO zor qudret tevî nahiyê serbazê û nahiyê coğrafiyê wekî min cenabê te got 1200 kîlometr zor e. Belê. Kekê Şivan derbarê sekna Rûsyayê niha Rûsya destnîşan dike ku ger Fînlanda û Swêd bibin endamê NATO, rewşa li Ewropa jî tê guhertin. Rûsya dikarê çekên atomî, nukleer jî li ser sînorê nêzîkî her du welatan cî bi cî bike. Di wê derbarê de dîtina te min dixwest bizanib. Bira Cemal, çekê newewî çekê zorê mezin e di siyaseta cîhanê de, global politics. Tu nikarî bi hîç şêweyek çekê newewî bi kar bînî. Xwestê bi kar bînî eger hat û welatê te, xakê welatê te hate dagirkirin. Duwem, eger rejîma te li nahiyeyeke xeter de bî, tê biçî ew gel çekê newewî bi kar bînî. Gotin tu hîç şêweyek neke nakarî çekê newewî bi kar bînî. Çunke eger kar bîna tu pir zanî rast e 4000 çekê newewî heye Rûsya bes Emrîka jî û Brîtanya û Fransa dewran dûrê wan her wextê ku kar îna li xak digel helfa NATO de eve eve axiriya Putinê û welatê Rûs e. Eve eve dibêjin eve suicide mission û kuştineka tevavî ye. Eve min bila guhdarê Kurdistan 24 baş bizanin. Her kesê bi çekê bi kar bînîtin axiriya wê ye û axiriya we rijêma wê ye û têkçûna welatê wê ye. Kekê Şivan em vegerin wê tometa Tirkiyeyê ku dibêje li Swêd welatekî ku piştgiriya terorîzmê dike. Mebest mebest jî ji axaftina Serokkomar Erdogan ew bûye ku PKK bi awayekî azadane li Swêdê çalakiyan tevgeran dike. Nuha li Swêdê ji sedhezaran zêdetir Kurd hene. Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê. Di nav Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê de Federasyona Komeleyên Kurdistanî li Swêdê heye. Piştgirên herî zêde ên partiyên cuda ê Başûrê Kurdistanê, taybetî Partiya Demokrat a Kurdistanê heye. Yekîtî li wir hene, Goran hene, partiyên Bakurê Kurdistanê hene. Dibe ku hejmarek piştgirê pkk jî hebin. Yanî Enqere dikarê vê yekê bibe bike wekî xalek ji bo astengkirina proseya endamîtiya Swêdê her wiha Fînlanda jî. Bi hîç şêweyek nakanê li bîr neke, Fînland û Swêd dewleteka liberal demokrasî ne. Swêd û Fînland miletê û mileteke azad e. Swêd û Fînland bidin free institution, dam û dezgayê siyaseta wan ya azad e, mecalê dede heme miletê cîhanê de awa xwe re dîfaa el milet ya miletê xwe bike, propagandaya milet. Ez çi hizbî nîme ku bêjim pkk filan filan. Bes li bîr neke ya Tirkiya ev roj çend political analyst dibêjine li nivîsand university professor e. Ewane zor fam dikin ku eslen Tirkiya li NATO derdiçe. Çunku principlê NATO wekî min ku cenabê te got pkk hey ku dîfaê li azadiya miletê dike û parastina xakê miletê dike. Xas Article 5 NATO dam û dezgayên her welatek dest dirêjiyê ser welat hemû welat bi yek carê bi xakê ken û milet. Ya Tirkiya ez bêjim hemû sebebê hinde teknîkê siyasî li ber hindê da piştgirî dike. Çünkü Tirkiya heke zora mafna ya di halê hazir teqrîben 70% giraniye helbijardinek rabitên di dest her wextê Erdogan kîşeyek siyasî wî da di parta Kurda bo nasyonalist piştgirî bo helbijna bi hîç şêweyek Finland û ev her sulhî ne hesê kak cem حقوق بشر azadiya insan azadiya millet ne iya millet aqlabiyet kine welatê we hat piştgiriyê lê dikin. Gelek spas Kekê Şivan Berzanî şarezayê siyaseta derve ya navdewletî ji Virginiaya Amerîka tu meyvanê me bûyî. Zor spasê te dikim Kak Cemal careke di xweşhal bim dînar te.